لی نزیک پرا عتیق یانکو پرا کevna bajarê Mosulê ji mareka zehf ji genc û sinêlan qesta rûbarê Dîcle dikin û taybet demê berzbûna pila germatiyê da ji mara wan zortir lê têdin û melevaniyan dikin di nava avê da û dibêjin eb tinê em bo demborandinê dihêne vê re keyfê digel hevalên xwe dikeyn û her wesa ev diyarde diyardeka kevne her li ser demê bav û bapîrên me xelkî qesta evî cihî dikirin û li ser pira etîq xul rûbarê Dîcle dan. Keşo hewakê germ e, lewma em dihîne vêrê û melevaniyê dikeyn. Heta dem ji mêr 4-5 êvarê em li vêrê ne. Xudem têne vêre em bi xweşî diborîn û taybet meha Remezanê de wekû hîn bînin, zorbey xelkê pirojîne li vêre me fênik dibît û gelek xweş e ji ber ku hemî genc in. Beşekê evan gencan dibêjin eger li Mosulê wekû her bajarekî melevangehên nîvdewletî hebin û mercên sexlemî têda bin, bêguman kes nahête evî cihî ji ber ku cihekê metirsîdar e û dîre ji mercên sexlemî. Bi Xwedê vê re gelek ya metirsiye. Li bin avê şîşkên asnê hene. Berya du roja min serê xwe li şîşika asnê de erê bi Xwedê eger melevangehek heba li Mosulê tu bawerekî kesek da nehête vê cihê. Nebûna melevangehan gelek nexweş e bi tenê li taxa mesarif yek heye ji aliyê rastî bajêr e û ew dûrî vir e. Em dixwazin melevangeh ji bo bajarê Mosulê bên dirist kirin. Taybet di meha Remezanê da ji mara ewan gencan pitir lê têt ewên li cem pira etîq melevaniyan dikin ji ber ku piraniya wan rojî girin û ji bo demborandinê dihêne evî cihî. Kawa Emerdengê Emerîka Mosul.